Ji bo got xwe germ bikin, dûvê xwe yî dirêj û bi pirç mîna betaniyekê bi xwe de dikin. Dûvê pilingê berfê ji wan reweka amûreka hevsengiyê ye. Di nav pisîkan de xwediyê dûvê herî dirêj û giran in. Dûvê dirêj mîna darekî got yek hevsengiya xwe jê bistînî alîkariyê dide pilingan. Ev jî dihêle got li cihê çal û xwar de xurt bin û nêçîra xwe bigirin. Pilingên berfê dikarin xwe ji ajalê dî bêhtir hilbidin. Dirêjbûna pilingê berfê tevlî dûvê wan digihêje 2 metreyan. Bi xêra lingê xwe yî bi qewet dikarin 7 qata ji dirêjbûna xwe bêhtir xwe biqevêzînin. Ev jî dike 15 metran. Lingê wanî pêş jiyê paş kintirin. Ev jî dike got zû xwert bibin. Singa wan ya tişî masûl kufare mîna amortîsyon